إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Em 10 birayet xelkê Ken'anê ne. Me bendeyê xwe Yûsif firote malikê kurê Zeerî 18 derhema. Belê bi mercekî ew ê beta welatê Misrê. Yan jî her welatekî dîr bît ku ew neşêtim zivrî deve Ken'anê çi reng û şêwa. Lawî û Şem'ûnê ev ya mor kirî. Û ya diyar e ev e destnivîsê Şem'ûnî ye. Şem'ûn kiçkiş hewa ye. Ez im. Mala me de bendeyekê nerehet û neguhdar hebû. Lewa me firote malekî. Ev çend ez bijim rastî ye û çi direw tê danîne. Helbet ber wê çendê bû ku em xweş nexweşiyê wî qurtal bikin. Ev girêbesta hanê jî ya wî demî ye. Benyamin. Erê ev e çi dibêjin? Nexêr hêjayê min. Ez bawer nakem û bîra min hatin me bendeyek hebî di vî nav û nîşanî. Nûke jî hin dest ji direwê xwe bernaden. Çawa ev girêbeste gehiştiye destê te û xatîna Zuleyxa? Min ev girêbeste ji Yûsifî wergirt bû. Ew Yûsivê hatiye firotin bo karwaniya. Oy Xwedê! Hin bînin ka me hemî tişta dizanî. Wey Xwedê ev e çi ye çêdibît? Çawa hîn hemî tişta dizanin? Ez vê çendê bawer nakem. Pisyarê ji vî tirarî bikin. We berî nûke evê dîtî. Ev her ew tirare ew ê me di nav barê Binyamînî de dîtî. Ev tirare digel min diaxivît. Ev tirare diaxivîtin. Ewî bi dengê xwe hemî tiştê digotîne min. Hewe dibêtin ez bêjim ku evî tirarî çi gotiye? Tirarê dibêjît, Birayê Yûsivî Yûsif gelek êşand û azar da û her wisa bi giranî birîndar bû. Ev tirareyê dibêjît, Ewan biryar da bikujin û berzekin. Belê pola wî bû rêgir. Lewma ew havête di binê bîreka tarî de û hewe dîtiya baştir e bêjine bavê xwe, Gurgiyê xwarî. Ez dîdevan bûm demê e kirasê birayê min ê xwîn bû bavê min zivirandiye de û we hemiya digot gurga Yûsivê xwarî. Ev axivnê te hemî Binyamîniyê digotî. Çi rastî ji bo nînin. Hemî direw in. Direw in! Ev tirara rast bêjitin hêjayê min. Ez ê dibînim şermizariyê ser me dagirt. Bila baxivîtin. Me gul te heye. Me gul te heye hêjayê min. Û hewa birayê xwe yê biçîk Yûsif 18 derhema firote karwaniyekî. Ew karwaniyê ew ji bîrê înaye der. Û hewe birayê xwe wekî bendekî firot û hinid bê ageh bûn ku ew ê li dîv çarenivîsê xwe diçît. Çinkî wî dizanî peyameka mezin a li ser milêt wî heyî. Û karwaniya Yûsifê biçîk zincîr kir bo bendatiyê îna vêrê, ewana îna Misrê û ewa li bazarê bendefiroşa firot. Ez Malik im. Ew karwaniyê Yûsif ji bîrê înaye derê û Yûsif ji hewe kirî. Ez tême bîra hewe. Derfetê bidene min, axiftina vî tirarî ewa mayî ez timam bikem. Potîvar, serwerê Misrê mezin, Yûsif ji wan karwaniya kirî û paşî wekû diyariyeka biha pêşkêşî hevjîna xwe Zuleyxayê kir. Yûsif da te wekû diyarî? Erê. Ez bo çendîn sala xwedana Yûsifî bûm û ew yê di nav koçka min de mezin bûy. Min jî wekû hewe zordarî lê kir. Min xefk û pîlan bû danan û havête di zîndanê ve. Xwedê bi meziniya xwe li min biborît. Yûsif 12 sala ma zîndana tarî ve. Zêdebarî ew nexweşî û eşkencedan û dijî mirovatiya di zîndana zawê re ser xwe qebîl kirin. Ta ku şahê Misra mezin, cenabê şahî berêz Exnatûn, xewnek dît ku hemî raveker û mezinên perestgeha Misrê neşiyan ravekin. Min nedizanî ravekerekê mezin yê hey ku navê wî Yozersîf e. Carekê di zîndanê ve ewî xewna min gelek can rave kir. Ez çûm min xewna şahî bo Yûsifî vegêra û paşî ewî xewna şahî dirist rave kir. Ravekirina xewna şahî ji layê Yûsifî ve bo egerê serekî ku zîndanê derkevî. Dîsan jî geleka giring e hîn bizanin xelkê Misrê hemî qurtal kir. Nûke Yûsif pêxember hevjînê min e û Mensa û Efrayîm jî zarokên wî ne. Û ew Yûsif e. Nûke serwerê Misrê ye. Yûsif. Erê ji rast da birayê me Yûsifî. Birayê me Yûsif. Yûsifê birayê me. Erê ez Yûsif im û ev e birayê min Binyamîn e. Her ew bawa me diviya nebîte cêgirê bavê me. Ewî desthilat û kemera pêxemberatiyê ji bapîrê me jî wergirtbû. Erê, ez her ew Yûsif im. Xwedayê mezin ev qenciyeyê digel min kirîn. Ew kesê xwe pêlîte bi heviya Xwedê ve û her dem supasiya wî biketin, Xwedê wî nahêlîte bi tenê. Hîn bînin. Heweha jî heye em çend rî reş û şermizarî. Û nûke. Û nûke tu dê çi reftar gel me key? Ma bira digel birayî. Ji bilî lêborîn û azakirinê dê çi ket? Erê em birayê te bûyn. Tu boçî wê li gel me nakî ew me li gel te girê Yûsif? Min tiştekî evin hemiyê ji bîra xwe birî. Min di binê bîrê de hin hemî aza kirin li we xweş bû. Belê bi çi renga bin nevê tu min biborî. Me gelek zordariya di rasta te de kirî Yûsif. Tu vê çendê li gel me neke. Ev lêborîne ya min dikuşîtin. Erê ev lêborîne mezintirîn siza tu dide ber me. Tu we neke bira. Tu bi Xwedê Yûsif. Tu bi Xwedê tu sizayê bide ber me. Kerbên min êş min vedibin. Ez ê ji xwe tora me qedav min bikevin. Qedav min bikevin. Yûsif min bêzar neke. Çinkî çêbîn ev siza dana ha ewa tu dide min. Hemî gunehên min jê vedin. Ev siza hema strêş wan siza ewê tu bi ser min de tîniye xwe. Te ji rast ol bide ku ez te siza bidim. Erê hey ronahiya çavê birayê xwe. Eger tu sizayê nede ber min. Ez xwe dizanim dê çi sizayê deme ber xwe. Gelek baş e. Eger te divê nûke ez te siza dem, were vêrê. Dê dane Yûsif, dê. Dê Yûsif tu bi Xwedê bidane min. Çi cara neviyana te û birat min ê dî nekeftiye dilê min û nakevîte dilê min. Ez hîvî ji te dikem. Ez hîvî ji te dikem Yûsif tu sizayekê gelek ji vî giran te dinaye ber singa min. Eger te nevê ser van guneha hemiya jê re min siza dê ez tirsim xwe bikujim yan xwe pavime di agirî de. Ez dê xwe ji nav bem. Tu bi Xwedê min siza de. Tu bi Xwedê sizayekî bide ber min. Ya li bîra min birayê min çi bi serê te îna bû belê min bi te çi nekir. Bo birayê min bi serê te înay. Bo mawê çendîn sala min xwe bêdeng kir û min baboyî veşart Yûsif. Ez hez dikim tu nûke bêje zelamê xwe serê min jê veke. Ev e şermizariye. Ev şermizariya henê ya min dikuşîtin Yûsif. Yê aram be lawê. Yê ser xwe be birayê min. Rabe be. Rabe be. Heta nûke ez çendîn carayê ketime beramberî hewe. Û min çendîn carayê viyayê hewe dana ber singê xwe. Û xerîbiya çendîn sala ji bîra xwe bibem. Û salê dîradiya xwe û xerîbiya xwe pê vemrînim. Belê pa Xwedayê mezin. Destîrî, destîriya vê.